Şehrin Diyarbakır'ı bir hevkariya müdürüya çand û turizmê û komeleya huner û müzîkê konsera maqama rastî hat li darxistin, hunermendan 17 kilam û stranên ji hev xweştir gotin, eleqeya jin û zarokan jî gelek zêde bû. Müdürya Çand û Turizmê bi hevkariya komeleya huner û müzîkeya Diyarbakırê konsera meqama rastî li darxist. Di konserê de 17 kilam û stranên ji hev xweştir hatin gotin. Gelek kes hatibûn konserê û piranî jî jin û zarok bûn. İşev Şeva Türk Sanat Müziği konseri bu. Liser şarkıyên geleneksel Türkiye İşev Bidarani. Milletê me jî pir kêfxweş bû. Ji meqamê rast me şarkıyê xwe pêşkeş kir. Xelkê Amedê bi hevra li kilam û stranên ji hev xweştir guhdarî kir. Pir xweş bû, destê me razî bim, selav dikim, her daim birahevin. İşev Şeva Müzikê konserê pir xweş bû, pir delal bû. Gelek xweş bû, em pir godarî kirin. خودش و تبا راضی به تشتکی خوش بو اج مرا چه کرم هاتم کیف خوش بون امرگاف خوازن چه به Hunermend dibêjin bi saya bernameyên wisa em li çand û kultura xwe xwedî derdikevin. Uzun süren çalışmalar sonunda güzel ürün bir ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Em ji bo bê konserê gelekî xebitin eleqeya welatiyan jî gelek baş bû. Me ji bo gotina stranan kedeke zêde da. Em bi saya van konseran çanda xwe ji bîr nakin û nîşanî herkesî didin. Ez spasî mêvanan dikim. Konser bê perahat kirin. Tê gotin ji vir û pê ve wê konserên din jî bên dayên. Niha jî